Tevgera Hîlala Zêrîn îro li bajarê Qamişlo pêşengeheke wênexêziyê ku berxwedana jinan nîşan dide li dar xist. Pêşengeh di çarçoveya rêza çalakiyên ji bo 25 ê Mijdarê û di bin dirûşmeya Şoreşa Jin bi Hunerê Dixemile li hola Navenda Çand û Huner ya Mihemed Şêxo hat lidarxistin. Bi dehan endamên Koordînasyona Jin a Rêveberiya Xweser, Kongra Star û xelkên bajêr serdana pêşengehê kirin. Di pêşengehê de 45 tabloyên ku wesfa bedewbûn, berxwedan û hêza jin didin hatin pêşandan. Her wiha tabloyên şervanên jin ên ku di şoreşa 19 Tîrmehê de şehîd bûn hatin nimayîşkirin. Hêjayî gotinê ye ku dê Tevgera Hîlala Zêrîn di demên pêş de pêşengehên hunerî li ser asta kantonên Qamişlo û Hesekê li dar bixe. Geha me me dest pê kiriye ji xwe roja tekoşîna a tundiya dijî jinê ji xwe di vê mehê de ye ji xwe ev hemla me jî me destek dumnê hemlê de ye dumnê hemleya ku jin jiyana azadî ji xwe me jî dixwest em vê maradê jî derxîn vê pêşengehê ji ber ku em bêjin min ê bêjin giyanê çi astê ji ber ku gelek jin yanî tiştên cem wan hebûn veşartî bûn îro ro berxwedaniye kirine û heme jin bi heme lewhê ku tabîrî ku di waqe'ê me de ku ev lewhana ku îro şoreşa ku em tê de ji xwe ev re lewhana çêkirine. Pêşengehê bû min li ser şoreşa jinê. Bêtir tabloya min dixwest tiştek tê bidim xuyanîkirin ew berhema şoreşê çi ye, encama wê çi ye. Berhema wê bêtir azadî, aştî ye. Azadiya jinê me bêtir tê dayî xuyanîkirin. Ew tava şoreşê li pişt wan mayî nû wek bê nû me ronahî dayî pêşiya me. Kesê di tabloya min giştik şehîd in. Herê ku ji bajarekê ji Rojhilatê Kurdistanê jî heye. Wek Cîna Emînî ji Rojhilatê Kurdistanê ji bo porê xwe hat kuştin şehîd ket. Hevrîn ji vê de ji Rojava.